Ji bernameyekî nû dem baş temaşevanên hêja vaye bi bernama nan û dan carekî dî em bi we re ne. Ev car em li herêmek nû ku cara yekem wek bernama nan û dan em tênê em li wir in. Em li Agiriyê ne. Bi rastî jî ev demekî dirêj e em me dixwest em herin herêma Serhedê Agiriyê bibînin. Li wir jî em bernameyek çêkin lê belê Heta niha ji me re nebûbû nesîb. Ev car em me xwe gihande Agiriyê, zivistan e, sar e lê belê em dilgerm in. Ji ber ku cara yekem e em ê li vê dirê bernameyekî çêkin em kêfxweş in jî. Agirî herêma Serhedê herêmekî sar e, seqem e lê bi taybetiyên wê ev in lê belê Taybetiyê wê hê ji aliyê xwaringehiyê ve jî xwarin û xwaringehiyê ve jî hene. Me jî me xwest em vî yekê bibînin, em bêne vê dirê ji bo we xwarinekî xweş çêkin. Em derketine ser avahiyekî bilind, em li vir bajêr dibînin, lê belê niha em ê xwe berdin xwarê here nava sûkê û li wir ji bo em dest bi bernama xwe bikin. Ka em ê bibînin gelo li Agiriyê em ê çi bînine ser ekranên we. Hûn jî bi me re bin, bernama Nan û Dan dest pê dike. Belê vaya em hatin bajarê Agirî û em li esnafekî bûne mêvan. Nadir Usta li cem me ye. Bi rastî jî di nava vê sar û seqemê de dem ji me re veqetand. Em spas dikin. Qewet bî ji we re. Xwedê ji te razî be. Çawan in baş in? Elhamdulillah sağ olasın. Çend durumê rind inşallah. Em baş in. Vaya em em dûv tamê xweş digerin. Li dûv xwarinên xweş digerin. İnşallah em ê jî we re. Me bihîst va dira jî goştê wî, xwarinê wî yê xweş hene. Em hatin li we bûne mêvan. Ser çava, ser sera. Halê we çawa ye, rewşa we çawa ye? Elhamdulillah Xwedê ji we razî be. Rind e, halê me jî rind e, rewşa me jî rind e. Min vê bajarê Agiriyê de loqantecî me vat. 40 salê min li nava vî îşî danim. 40 sala hûn vê karî dikin? Belê, 40 salê vî karî dikim. Belê, ji xwe ev der loqanteyekî, restorantekî ku donerê çêdikin. Belê, ser donerê dixebitim. Loqantekî qedîmî ye, zû dane, 40 salê me em vî ser donerê dixebitin. Donera me jî di vî bajarê me de meşhûr e. Ji xwe me bihîstibû, yanî çiqa gelek cara hevala ji me re digotin ka hûn çûne Agirî, we donera we xwariye. Me digot na, lê divê teqez em rojekî herin li wan bibine mêvan. Gelek behsa donera Agiriyê dikin, goştê wê dikin. Ev tamxweşiya wê ji ku derê tê? Ev meşhûriya wê ji ku tê? Ev tamxweşiya wê nê goştê vê bêlga me goştekî rind e. Heywanê me yê bê jî donema yaylê de ayrî ye, donema niha bêsiya me de jî ayrî ye. Donema bêsiyê de vê heywanê bêsîciyê me yêrel bi yê ew re xwê dine. Nava yê me wî de eynî pê re xwê jî dine. Ew ew lezeta wî nî ji xwêya wî nî ji wê ji wir tê yanî ji wir tê ji wê alfî tê belê. Em ê ji xwe dema em derbas bûn me goşt nas kir, em li ser xebitîn, em ê hinekî dî sohbeta xwe berdewam bikin. Belê inşallah. Niha li vê herêmê piranî goşt li ser goşt hem jiyana em bêjin aborî Belê. Û yanî ekonomîk wextê mesela xel heywana xwe dike, difiroşe, tîcareta wê. Tîcareta me ser heywana yanî heywan. Hem jî xwarina wê jî piranî li ser goşt e ne? Aynen. Wekî din mesela li herêma Agiriyê çi xwarin hene yê ku wisa navdar bin yan jî yê ku li mala tê çêkirin, li loqinta çê dikin, çi xwarinê we hene? Niha li cem me loqinta de donerê me meşhûr in. Yemegê me yê yöresel hene. Helîsem jê re dibêjin. Belê. Ewa jî bi dehma tê çêkirinê, bi dehm, bi goşt wa êvar de dine ser tendûra ser kuçika. Ewa nava tenûrê de tê nava tenûrê de tê çêkirinê. Hetanî sibê du sê hev zilam li ber in. Ew li kompleksa li hev dixin. Ji êvar de dikevî heta sibê dimîne. 4-5 saeta du helîm dibe. Em wî goştî jî dixin nava wê helîsê. Sibê şeveqê em bêjin cemaet, eqreba, dost li topê hev dibin, ew ê helîsê em wî miletî bela dikin. Berî du sala bû ez ne şaş bim li herêma Wanê me vê xwarinê çêkiribû. Belê. Lê belê dibêjin yê agirî xweştir çêdikin. Em xwe divê ew xwarina me daha xweş e. Helîsa me jî ya Wanê xweştir e, xweştir e belê. Belê eger ku derfet çêbû demê pêş de belkî em wê jî carekî bînin ser ekrana. Lê belê wekî din xwarinên ku hûn bêjin behs bikin hene. Mesela xwarinên ji xeynî goşt ê giya, yê dan. Wele yê giha yê dan ew em keledoşa me em keledoşê çêdikin. Yek jî ez li nava merkeza Ardê rûtinêm zêde li gunda em nînin ew temana ew xwarina daha gunda zêde pir tê çêkirinê. Belê nava kerî zêde loqinte jî me şê loqinteyê çebe em wî îşî diqedînin înşallah. Baş em zêde dirêj nekin em derbasê metbaxa xwe bibin ciyê ku Em ê goşt goştê donerê amade bikin. Îro li Agiriyê em ê ji bo we ji serî heta binî heta ku tê ser sifrê doner çawa tê çêkirin em ê yek bi yek bînin ser ekranên we û tam û lezeta wê ji ku dirê tê em ê li ser wê biaxivin. Niha em berdewam dikin. Belê piştî me û Nadir Usta me hev nas kir, hinek me behsa xwarina agiriyê kir. Niha jî em hatin ber tezgeha xwe ku îdî em dest bi çêkirina goştê xwe bikin. Erê em de dest bi çêkirina goşt bikin. Ez ê niha Yaqûb Ustayê goşt temîz ke bişîne yarê min. Yê parçamiş ke îro temîz kin bişîme were ê gora çay goşt veke. Niha berî ku em dest pê bikin ez dixwazim vê hîn bibim. Ev goşt çawa ji were tê? Ji ku derê tê? Eva goşta bêsîciyê me yerel yê li nava axrî de. Qesab diçine tewlê wan a. Wî goştî distînin. Heywanê xwe wira bazar dikin. Anlaşmê ji xwe re tîne yek heb yek heb û du heb sê heb dişîne mezbexanê. Ew goşta mezbexanê mezbexana arî tê şerjêkirinê tê dikana wan de. Rokî disekine dînemîş dibe, paşê em çi wî goştî tînin loqanta xwe de îşlemîş dikin. Hûn ji qesab cendek tînin Em ji qesab cendek tînin belê. Cendek Kafkas çar dixine çar parça. Em hê tê wî tînin. Yanî ev goştê donerê. Belê. Ji hêtê. Ji hêtê goştê hêtê belê goştê hêtê çêdibe. Wekî din mesela tiştekî dî dêxine navê yanî Em bêjin du bez yan jî dûv tiştekî dikeve navê yan? Dûva bez dixine navê. Dûv dikeviyê. Yê jî em goştê ew rûnê bi nava goşta. Em wî rûnê dixine navê. Rûnê bixwe. Rûnê bixwe. Sewa tama wî bidê, tama wî xweş ke. Özelliga me jî nava de ew e. Yanî duya tama xwe dide donerê jî ew goştê yaxê nava donerê dane. Rûnê ku nava yax derkeve goşt. Belê. Em ê ji xwe wan jî bibînin û her wiha Dema hûn amade dikin ji xeynî wî hûn çi dikin? Em ê wiya jî bînin ser ekrana. Niha em dest pê bikin. Em dest pê Dema hûn dixebitin hûn wisa sê çar kes dixebitin. Belê tabii em sê heb me dixebitin wira. Yek niha yê goşt hev dexe bişîne cem em ê ji wira temîz kin caka bişîne cem Yaqûb Usta. Em zarê wira hildidin. Yaqûb Usta jî çay goşt dinê vedike. Belê westayê me jî em spas dikin ji wan re ew jî îro dibine alîkariya me. Wisa wek qismek fabrîqe em ê bixebitin. Temam. Ji wir goşt wê bê vê derê ewil perçe bibe biwere vir û nê paqij bikin. Paqij bikin. Tamam dest pê bikin dest pê bikin ka çawa çêdibe. Em ê di ber de sohbeta xwe jî berdewam bikin ji xwe. Kêrê we dive tûj bin. Kêrê me gerek zaf tûj bin. Her yekî we hem kartîke ye hem kêrê we dest bere were. Û her wiha Goştê ku hûn bi kar tînin gelo yanî divê bi dom be, bê dom be, çawa be yanî? Goştê em tînin gerek e goştê qelew be, bi dom be. Ancak ku ew goştê bi don, goştê zeyf nabe. Gerek e goştê heywana. Qelew be, kîlolî be, em wî goştê wî heywanî ku dixine donerê lezeta wî jî wê welatê. Ev goştê hêtê ye. Ev goştê hêtê ye. Goştê hêtê hêdî hêdî yê parçamiş were cem em ê ji vî goştê aynê gotina xwe temîz bikin binewre. Ev temîzkir paqijkirina wê ji çerm û bezê ye ne? Çerm û bezê wê sinirê navdan ewna jê ayxlamiştin em wî goştê Çaka bişîne caya qûsa ya qûsayê me re ew goştê erke. Dema goştekî hat hûn çiqa pê ve dimînin heta hûn paqij dikin û hazir dikin? Niha goştekî em bêjin ku 50-60 kîlo were em saetekî saet nivekî wî goştê re uğraşmıştın em wan sinir minê navê derdixin ane gorî wî nêje ku em Yanî evaha niha em goştê xwe amade dikin, hazir dikin. Belê. Û em ê bêxine terbiyê. Belê. Lê divê ev dema ku kete terbiyê du roja di terbiyê de dimîne. Du roja terbiyê de Tewsa behs kiribû ji te re. Du roj terbiyê de dimîne paşî dibe yanî tê qivama ku bê xwarin. Tabii. Ew ji bo çi ye? Ewa jî goşt seba nerm be ku însanê xar devê de goşt sert nebe. Wê terbiyê de goşt sekine, goşt wî çaxî xwe dibîne. Him lezzeta xwe hildide him jî xwe ya xwe hildide, terbiya xwe hildide. Tama wî jî xweş Tama xwe tama xwe xweş dike belê. Ewa mesela bi vê teşbî tê paqijkirin. Eh. Ev goşta hatiye paqijkirin. Ev goşta hatiye kêra mezin va yê ve ve yapraq em ê jî çayê têne terbiye de. Niha piştî ku ev we ji donê bezî paqij kir ev îdî hazir e lê divê înca ji bo donerê vebe ne? Eh, hazir dibe artık çay ji bo donerê ev goştayê vebe inşallah. Ayca mesela heçî hat donê ku nava goşta donê goşt bixwe em ew jî paşê li makînê dixin dixin nava goşta. Ev donayê anha Ev dona wî hûn jê dikin. Jê dikin em ê niha li makînê xin ew ê çaxê me döner taxmîn jî jê nekir. Erê. Em ê çaxê ev ê donê ji bo ew tama xwe tama xwe bidin. Rast e, rast e. Belê. Ez ji Agriyê mezin bûme, eva 42 salê min ez nava vî îşî danim. Erê. Vê Agriyê döner hebû. Ev 42 sala tu vî karî dikî. Belê. Wê wextê jî hebû yani. Belê, 42 sale ev dönera li Agriyê heye. Em jî tabi ustayê yaşê û çaxê ustayê me hebûn. Hinekî wî yerlî bûn, hinekî wî yabancî bûn. Em cem wan usta xebitîn, em cem wan usta hîn bûn. Wala Xwedê. Yanî berî we jî hebû yani. Berî me jî hebû. Em Wala yaşê me jî nekî debas tu em jî artık bûne xwedî lokante. Em jî. Tu jî dî hostaya digîjînî yani. Wala hosta digîjînî vê qeresê axriya me de nêzkaya 50 60 heb çirax cem min mezin biye bûne xwedî hostayê done. Erê wala. Ev jî karekî baş e yanî bi rastî Mirov hostaya bigihîne berdestê xwe çiraxên mirov hebin û ew bibine hosta karekî gelekî baş e. Mirov yekî Meslegê min de jî en tiştê ku xaşa min çû ez çiraxê yetiştirmiş kim. Ne we? Erê walla. Yanî elbette Ew jî xwe bibin xayê nan menfeatê ji min bibînin. Ji milet re xizmetê bikin. Fayda wan bigihîje toplumê, bigihîje wan da. Tişta rast e, tişta herî xweş ew e ku mirov feydeyekî mirov bigihîje însana jî. Belê, tabii. Bigihîje civakê, mirov karbe ji yanî tamam karê hûn dikin elbetekî karekî girîng e pîroz e lê ya herî muhîm ew e ku mirov li dûv xwe hin tiştê tişta jî bihêle. Aynı, aynen. Ew ew jî girîng e. Loqinta me aynı qaydê mektebekî. Erê. Sürekli çirax têne cem min, ewan çiraxê yetiştirmiş dikim. Ew çiraxê min ya xwe re loqinte vekirine, ya xwe re çin cehnekê başka dixebitin. Tamam. Xwe re bûne xwedî nan de yani. Gelek baş e. Ê baş e temaşevanên hêja ev. Yanî karê ku tê kirin wê qederê saetekî berdewam bike. Belê. Goşt li wê derê tê perçekirin, tê vir li vir tê paqijkirin. Wê carekî dî here wê derê li wir jî êdî ji bo bo donerê were vekirinê. Donerê bê vekirinê. Belê. Em ya ewî karî hem em li ser axivîn hem Niha em berdewam dikin. Gavekî dî em ê dîsa bi hev re bin, hûn jî li van dîmena temaşe bikin. Niha êdî hêdî hêdî em ber bi dawiya paqijkirina wê ve hatin, ne? Belê, em artı me paqijkirina wê niha xilas kir. Artı goştê me me derxist goştê donerê ye. Ev goştê donerê ye. Belê, ev goştê donerê ye. Ev ên te ji nav derxist çi ye? Em wan goştê me nav derxistî, em hecî rûnê nav de, donê nav de em yê goşt em derxin têne nava donerê. Ew dî jî qismekê em temîz dikin zaten davîne çöpê de ew xilas wisa xilas dibe çi. Hecî goştê me sor de nav de mane jî ew jî dixine köfte. Loqanta xwe de köfte çêdikin em. A yanî hin xwarinê dî jî hûn çêdikin. Tabii em sûliyê me jî derdixin. Mesela hûn çi çêdikin xwarin? Em qawirma çêdikin, sebzelî kebab çêdikin, firin köfte çêdikin. Çünkü ya me ekseriya me ser dönerê ye. Belê. Goştê me yê mayî em wan yemega de derlenmiş. Belê. Ev bu şeklî. Ê baş ew jî yanî naçe. Naçe çünkü. Haşî naçe tamam. Niha ev goştê îdî me hazir kir yanî paqij kir. Belê. Îdî wê bê vekirin. Belê em dawî goştî bişîne cay Yaqûb Sta. Yaqûb Sta ev goştê me re vekir dêxe yaprağê mezin sebeb keve terbiyê. Tamam em wiya jî dest pê bikin. Erê. Yaqûb Usta jî bila dest karê xwe bike. Van goşta artık hûn ê bine bişine cay Yaqûb Usta, Yaqûb Usta jî me re van goşta veke em ê têne terbiyê. Tamam. Niha vekirina ji bo donerê de Belê. tişta herî girîng çi ye? Ê muhîm çi ye? Vekirina donerê bi kêla donerê mezin ve dikin. Gerek e yapraxê wê mezin be. Qedera du bista yapraxê me mezin were vekirinê, zirav were derkirinê. Hûn bi tiştekî lê nadin? Na, em goşt, cem e goşt kutandin, em goşt nakutin. Nakutin, ne? Na, goştê me zaten dînlemiş bûye, em goştê me diçine cem Yaqûb Usta, Yaqûb Usta evî zaf zirav vedike. Ha, zirav vedike. Zaf zirav vedike, eva goşta ku du roja de ji terbiyê sekîn artık vekirina wî hewcî kutana wî nîne. Divê çiqat tenik be? Çiqat tenik be, ha kedera du santîm, santîmek, wisa zaf zirav e gerek e. Qaydî hinek jî kastê qalintir e. Ji kazî kastê ne kantê ve kerem ke. Yaqub Usta bibin em wê jî bibînin. Niha li vir tê vekirin. Belê, vekirina goştê me jî a vî şeklê. Kêrayî cuda ye. Kêrayî cuda, kêra kêreke mezin e. Kêreke tûj e. Hostayekî baş vîre lazim e, ne? Erê wele hostayekî baş vîre lazim e. Ev ya her kes nikare vî vî awayî veke. Wele her kes nikare vî awayî veke. Yaqûb Usta jî ew qedera 12 sal e dixebite. 12 sal e Yaqûb Usta jî ew jî hostayekî baş yê derketiye ne? Ya çi 52 ye ew jî yê genc e. Ê baş e. Ev Ha. Yanî perçeyên biçûk bin jî bi vê awayê fire dibe. Perçeyê biçûk jî wê awayê fire dikin. Perçeyê biçûk jî eynî wê qaydê biçûkbûna xwe sekin em caka dikarin bidane ser şîre û çaxê em şîr ayar dikin dunera xwe lê dixin ewa sixintî nade ewa. Ev problem çênabe jî. Tekî bira goştê me rind be, goştê me goştekî delal be tamam e. Goştê wî delal xuya dike. Goşt zaf rind e goşt. Em hinek behsa ku wê goştê jî bikin ev dem yanî donera herî xweş çi dem kîja demsal Mirov dikare bêje goştê wî xweş e. Döner her goştê wî xweş, dönema ku heywan dişine yaylê de, ew hêşinaya yaylê ku dixwin, ew çaxê tama goşt daha xweş dibe. Ha dema ku Tabii dönema yayla da heywan ku çêre. Belê çay çû çêre tama goşt daha xweş dibe. Yanî wê demê mirov doner bixwe hê daha lezzet ye daha tamay daha lezzet e ne tamam. Ev van demên paşî hinekî tedî êdî ku dema zivistan tê Heywan girê didin. Heywan girê didin tabi ew çay heywan girê didin artık alfê heywan yê me kaye kese artık hêşna ziha yani. Yê me fabrikasyon jî. Yê me fabrikasyon jî tabi bêsî yê me yê me fabrikasyon ew. Ew ya nekrana baş bû. Wele nekrana zaf baş bû. Lê belê her kes her kes ya din akademi demê zehmetiyê wan hene. Hinek mirov dikare behsa vê yekê jî bike. Problemekî mezin jî heye heywan kêm bûne. Piştgiriya desteka ku ji bo kesên vê karê dikin yanî heywana xwedî dikin besî besî cîtî dikin piştgirî ji wan re kêm bûne heywan jî tê gotin ku kêm bûye te dî mesela Tirkiye îtxalatê kir demekê ji derve goşt anî ev yek jî problemekî mezin e ji bo problema heywan heywan heywancîlik ahane. Mêrikî çend heywana ku çayê xayî dike, xayîkirina wî zor e, mesrefa wî zor e, yê mê wî ye, ka wî ye, gîha wî ye, ewa zor e. Ku ew hinekî ha zor nebiya. Piştî destek jî tune. Piştî destek jî tune. Ku ewa jinekî ha erzan biya, her kesê heywancilik were. Çimkî bêrga me ya heywancilikê ye. Vê çevre Agirî de em ser meydanê meydan dibêjin heywan borsası em Agirî ser wir dizbere. Fabrikê me tune, tiştekî me tune. Ancak ser wê meydanê ew jî ku bêsîcî destekê hildin dewletê ku yê mê wî ew yî timam erzan be ana gorî wî jî ew jî wî işî kar bikin biqedînin. Niha karê me li vir berdewam dike. Em goştê xwe vedikin ji bo donerê. Ev qederê çend kîlo goşt e wiha wê bê amadekirin? Ev goştê me aniye na 50 kîlo ye. 50 kîlo. Di lema ku vira zivistan e artık rojî kurt in. Loqinta xwe de ancak heqasî dine xilas. Havînê bêtir tê xwarin. Tabii dikeve 100 kîlo, 110 kîlo ew çaxê. Rojî dirêj in, hewa jî xweş e. Milet jî bi timal li şehir e. Ya me xebata me ser köylîyan e. Köylî ku vira sekinî Zivistana çûn hatine însana kêm e. Gund aniha berf hatiye riya qedera gunda girtiye. Belê riya qedera Dema gundî newin jî û jî kar nakin. Rast e. Ev goştê ha 50 kîlo ye. 50 kîlo goşt em ê li şîş bidin. Belê em ê donera donera hazir bikin. Her roj ema bêje û ew qas çêdikin. Her roj ema ew qas. Heftê de navbeyna em roa bazarê zaten ku qapanî ne roê dinê ha sürekli ahane. Ev karê me me got wê du roja berdewam bike. Bi rastî jî karekî zehmet e. Em jî em dixwazin ji serî heta binî. Heta ku em bêjin ew xwarin tê sifrê em dixwazin bibînin. Ji ber wî yekî em ê du roja bi we re bin. Ka hûn çi dikin çi nakin em ê yek bi yek bibînin. Em berdewam dikin bi vekirina goştê xwe. Belê va vekirina goştê me jî qediya, êdî em hêdî hêdî ber bi terbiyayî ve tên ne Bedrûsta. Ji bo terbiyê em ê çi bikin? Ji bo terbiyê me re pîvaz lazim e, şîr lazim e, xwê lazim e. Em ê niha pîvazê xwe li makînê bixin. Pîvaz. Şîr. Şîr. Xwê. Ev qas. Belê. Bona goştê me yê terbiyê ew lazim e. Tiştekî din naxin. Başka tiştekî naxin. Baharat maharat. Baharat tu tiştekî naxin. Sadece ev her sê madde hanî tamam e. Ji bo çi? Ji bo goşt özelliga xwe qayb neke, tema wî daha xweş bibe. Û piçikî herhalde nerm jî dike ne we? Goştê nerm jî dike. Goşt pîvaz goşt nerm dike. Goşt qiwama xwe divîne. Em ana gorî wî dinera xwe lê dixin. Niha me dest pê kir, me goştê xwe ji hev veqetand. Belê. Paşî yaxbûsta wê goştê vekir. Belê ew goşta vekir. Ew amade ye, ew wî vekir. Bû halê xwe yê vekirinê înce divê di terbiyê de bimîne. Belê, em ê terbiyê de bimîne. Wê du roja di terbiyê de bimîne. Em paşê jî Tê pîvazê xwe li makînê bidî. Ez niha pîvazê xwe li makînê bidim. Te hinekî hûr hûr kiriye. Belê, pîvazê hûr hûr kiriye. Tamam, tu li makînê Em ê van pîvazê xwe bigirin li makînê bixin. Heta wê çaxê Yaqûb Usta jî bila goştê me bîne vir. Li vir xwêya me û şîrê me heye. Ev Yani pîvazê me divê hûr hûr bibe. Pîvazê me gereke hûr hûr bibe, pîvaz ku ava xwe bide, ava hînî goşt nem dike. Belê, tamam. Ew qediya. Îşê me yê pîvaza qediya niha. Tamam. Goştê me jî niha anîne vê dirê. Belê, goştê me jî niha hazir e, guhanina goştê me jî hazir e. Em ê ana gorî niha. Îca tê viya çawa bikî, şîr berdî ser? Em ê pêşî pîvazê xwe berî ser goştin. Ha, ev ya vî awayî çê tê çêkirin. Tamam, tamam. Pîvazê xwe lê dikî paşê. Belê, me pîvazê xwe lê xist. Em ê paşê şîrê xwe sewer kin. Min digot qey pîvaz û şîr û xwe tevlî hev bibe. Na em paşî em ê wana berdin. Na em vê vê usula me wiha ne em vê usulê vê gavê wiha çêkin. Ancak xwe tu jî qivamayî xwe bidê. Xwe lê dikin. Belê. Yanî xwê ji bo goşt muhîm e. Goşt jî divê goşt bê xwê nabe, xwê jî bê goşt nabe. Bona tema wî belê. Rast e. Tamam me te şîr pîvaz û xwê lê kir. Me şîr pîvaz û xwê lê kir, ne mêja goştê xwe ne gil li hev xin. Aha ji bo tev tev terbiye xwe terbiya xwe bibîne belê. Tamam. Bi rastî jî şêwazekî taybet e ev çêkirina wê. Ev ya piştî ku we li hev da îja hûn ê bixine tiştekî de û rakine. Em ê bixine legenekî dayne soxa ve deposya me heye em ê dayne ewra. Yani em pêşiyê xwe ciyekî sar da be, ciyekî germ da nabe. Ev goştê me me li hev xistiye em ê îja vî goştê xwe bînin qat qat bine ser hev da. Pîvazê çavê me jî şewtan. Wela çavê min jî şewtan. Ez jî çend sal e nav dana ama çavê min jî şewtan. Hûn ê viya niha inca Em ê goştê xwe vî şekilê rast bikin têne çar pênc parça. Ha. Wan parça xwe dibane tên hundirê legenekî de dane hundirê soxa de posya. Yani piştî ku hat we tevlî hev kir dî û dîne ser hev niha. Ev goşt her aliyê wî vê terbiyeyê dibîne. Belê her aliyê vê terbiyeyê dibîne. Çaya me hat dine ser hev jî û çaxî jî her her aliyê wî terbiyeyê dibîne. Hin ciya hin sebze mebze jî tevlî dikin. Ew ji bo çi? Wele sebze dönemekî ez jî çaxê teze loqantê de xebitîm 40 sal ewl wî çaxî ceme jî sebze dixine navê ez vê dönemê em naxine navê. Sebze tama goşt xerab dike. Bila goşt xwe ser bi serê xwe bi tama xwe. Sebze buhara tiştek em naxine navê. Avî awayî diha xweş dibe. Baş e. Tiştekî kêmasiyekî me nehişt herhalde. Kêmasiyekî me tune me ma Em ji bo ji bo îro em dikarin xatirê xwe bixwazin. Ne we? Belê. Tamam. Bo îro tamam. Em ji bo îro xatirê xwe ji we bixwazin. Belê. Sibe carekî dî em ê hev bibînin. Lê hûn jî dibîn wek dibînin goştê me êdî hazir e. Dema ku sibe serê sibê zû em ê bên goştê xwe li şîşa bidin û êdî ji bo pijandinê jî wê hazir be em ê li tehma wî binêrin. Bi rastî jî goştekî gelek xweş xuya dike. Temaşevanên hêja bi me re bin. Em li Agiriyê ne û her wiha em xwarinekî taybet yê va dira çêdikin ku döner e. Wek Nadir Usta jî anî ziman ji kevin de heta îro ev xwarin li vê dirê tê çêkirin. Em jî dixwazin vî şêwazê çêkirina dönerê ku li Agirî tê çêkirin em bi we re parve bikin. Hûn jî li me temaşe kin. Em ê rojek bê sere derbas be lê belê hûn ê çend deqeyekî dî hûn ê bibînin ka donera Agiriyê her wekî din çawa tê çêkirin em berdewam dikin. Belê vaye roja duwa ye em hatin carekî dî cem Nadir Usta. Îro înca roja muhîm e ji bo çêkirina donerê. Em ê çi bikin îro? Niha Yaqûb Ustayê me re parçe goştê duwê yê li ser şişê bixe sewa ku goşt bîna neşewite. Paşê yê peyder pey goştê xwe yê dinê hêdî hêdî li donerê xe hetanî ku donera me hinekî mezin bû. Me me şîşê xwe daniye ber xwe, şîşa donerê. Belê. Li vir ew goştê ku we do hinek ji hev veqetand we kiriye qîme ew donê wî. Donê wî. Ne we? Belê. Goştê me yê du roja terbiyê de mayê hazir e. Belê hazir e. Her wiha Yaqûb Usta goştê me yê dûvê ye. Dûv jî vekiriye. Ew ya hûn dikarî nîşan bidî bila kamera jî bibîne perçeyek jî heh ev. Ev goştê me yê dûvê em ê niha li şîşê xin sewa ser şîşê neşewite goşt bî xwe neşewite. Ji xwe dema ev goşt hûn bi cî dikin her qat û hinek dûv jî dêxine navê. Du qat goşt qatek don, du sê qat goşt qatek don û sekî em lê dixin bi derxin sewa ku hev bibîne. Ew dûv jî û ev donê ha jî. Sewa ku tamê bide goşta, lezetê bide goşta. Tam didiyê, xweştir dike û her wiha donera me bi qîmettir dike. Ne wisa? Temam. Em zêde dirêj nakin. Îro do çikekî va dira sakîn bû, me bi rehetî em xebitîn lê belê îro qelebalix e. Çûn û hatin jî hene, muşterî jî hene. Em naxwazin zêde bine asteng jî. Em divê donera xwe jî zû çêkin ji bo ku gîje muşteriyan jî. Ê temam em dest pê bikin lê bidin. Çawa çêdibe em wiya bibînin. Temam. Niha ewil don dê xebinî de. Belê ewil don em ê. Ew ke dûv dê dûv lê dide. Donê dûvê belê dûva peze. Tamam. Belê vaye em ber bi dawiyê ve hatin îdî. Donera me hema bêje temam bûye. Belê. Ne we? Donera me temam bûye. Em ê niha. Niha her çiqas qata wî zêde bû hat tiraşkirin. Belê. Ji bo hem rast bibe hem jî pênc koşe me. Pênc koşe me dekeve. Tamam. Qatê wî rast bûn em ê goştê xwe yê sonê jî lêxin. Tamam bila wan jî lê bide. Bila me goştê xwe jî lêxin. Yaqûb Usta. Belê. Ev îdî qata dawî ye em ê deynin serî. Ew qata îdî şîşa me hazir e. Şîşa me hazir e belê. Em du qat jî don donê duvê dayne ser. Tiraşa xwe bikin a ku dinera me hazir e wî. Ka em wê jî bibînin. Ew tiraşkirin gerçî me nîşan da. Lê belê em carekî dî bibînin. Ev ew tiraşkirin hem ji bo rastkirina wî ye. Belê. Hem jî ew goştê ku jê zêde bûye carekî dixine navê. Dikeve navê. Baş e em berdewam dikin. Donê dûve ev ê. Ev ê donê dûve jî em datine ser. Belê. Ew dûve hem serda dihele hem tama xwe dide hem lezzeta xwe dide. Tamam e. Tamam e. Bila Yaqûb Usta traş bike. Ew jî em bibînin. Belê. Û paşî dî em ê şîşa xwe li agir bixin. Belê, ez min bigine be agir. Tiraşkirina wî jî hema bêje qediya. Tiraşkirina wî jî qediya, artık donera me hazir e. Donera me êdî hazir bû. Belê. Ev li şîşxistina wî jî karekî zehmet e. Wele pir zehmet e. Ne we? Ev saetek zêdetir e. Saetek zêdetir e. Yaqûb Usta pêre uğraşmış de pêre qede ancak qederek qedan. Ked da. Yani pir zehmet zor e jî. Û çêkirina wî jî zehmet bû. Saetek zêdetir e heta ku li şîş xist. Belê. Êdî dema wî ye yanî. Dema ye xilas bûna ye artık. Em ê artık vê saetê şûnde em hin dayne ber dayne ber agir. Ava. Goştê me ber agir û çaxî rind sor be em ê çaxî jê kin înşallah. Ava donera me amade bû. Belê. Bi rastî jî pir baş xuya dike. Donereke xweş dike. Em ê gavekî dî îdî herne ber agir. Ber agir. Tamam em îdî li vir tiştekî ku em bikin nemaye. Na tiştekî em bikin nema. Tamam. Em ê çay donera xwe herne ber agir de. Tamam. Bi rastî jî ji ve em li vê karê dimeşînin û her wiha qederekî me ket bereda. Hostayê me Nadir Usta ji me re ji serî heta binî tev behsa temamê kir. Yaqûb Usta jî ji do ve bi me re ye, ew jî kedekî mezin da. Îdî em ê donera xwe bibin li şîş bixin. Li deyn ber agir ji bo ku bipije û em wan dîmena jî bînin ser ekranên we û paşî jî em ê êdî sifra xwe deynin em ê li tama wî binêrin. Belê. Temam. Em berdewam dikin. Belê temaşevanên hêja îdî em hatine dawiya bernama xwe em bêjin îdî me sifra xwe daniye vaye me donera xwe jî danî ber we. Ji do ve em hatine vê bajarê em me xwest ku em ji bo we donerekî ku di agirî çawa tê çêkirin wî nîşan bidin ew donera tamxweş. Em pê ve bûn, me amadekariyê wî kir, îro vê sibê me li şîşê da û niha êdî di agir de ye û hostayê me ji me re jî jê kir danî ber me. Nadir Usta, em spas dikin. Xwedê ji te razî be, ser çavên min ber me de teebî. Xwedê ji we razî be inşallah. Ser çavên min, ser Çawa çêbûye donera me tu dibêjî baş baş xuya dike ser şîşê. Ne? Û her wekî din hûn xwarinê dî jî çêdikin. Xwarinê dî jî mewa jî dayne kêlekê. Eva yemekê me sebzelî kebab e. Eva yemek sebzelî köfte. Eva taz kebab. Em vê qedefê jî ber yemek dine mişteriyê xwe de. Çêkirin ya me. Şêranî jî datînin. Ew jî ya me ye. Mirîşk heye her wiha. Mirîşk heye, salatê me hene. Û savarê me heye, birinc heye. Ji xwe goşt gerem mirov teqez pîvaz bere bixwe ne? Îlak goşt bû gerek pîvaz bere hebe. Ne bê pîvaz goşt çênabe. Baş e kam li tama wî jî binêrin. Tu jî kerem ke. Em ê paşî xatirê xwe bixwazin ji temaşevanan. Ser xêrê. Tama dönere me xweş e. Pir xweş çêbûye bi rastî jî. Heya hap xwe dixwî yani êrî da dikin. Hêjayê ku ev du roj em pê bene. Belê. Bi rastî jî pir xweş çêbûye. Destê we sax be. Min ji we razî bûm. Ser çavê min. Spas dikim ji bo keda we emek. Ser çavê min, ser serê min. Yani Me zû de bû dixwest em bêne Amedê. Ev car vê zivistanê li me bû nesîb qismet em hatin û me donerekî xweş me dît bi rastî jî hem şêwazê çêkirina wî hem xwe lezzeta wî tiştekî cuda ye. Diya mirov dikare bi rehetî bêje. Demê dema xatirxwestinê ye em dîsa spas bikin ji bo we. Sax bin. Berê temaşevanên hêja nan û dan vê heftiyê li Agirî bû. Wek me anî ziman serî de jî me xwest li vê bajarê em goştê wî bibînin, em donera wî bibînin. Donera bi pel ku dibêjinê çawa tê çêkirin em wiya bînin ser ekranên we û bi rastî jî Bernameyekî xweş derket, me du rojê xweş derbas kirin û me anî ser ekranê we ji serî de ji hazirkirina goştê heta dawiyê doner çawa tê çêkirin yek bi yek me bi we re parve kir û her wiha xwarinê dî jî me danîne ber xwe. Em hem ji Nadir Usta re hem Yaqûb Usta re û kedkarê vê restorandê re vê xwaringehê re em ji temam we re spas dikin. Heta bernameyekî dî bimîn nava xêr û xweşiyê de dem baş.